Salek li ser revandina Fuad Ibrahîm, endamê xwecihiya Dêrikê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye ji aliyê çekdarên PYD ve derbas dibe û hîn çarenivîsa wî ne diyar e û tê gumankirin ku Fuad Ibrahîm di zindanê de hatibe terorkirin. Fuad Ibrahîm gelek caran rastî girtin û revandinê ji aliyê çekdarên PYD û rejîma Be'sa Sûrî ve hatiye. Cara herî dawî jî di 24 ê Adara sala 2017 an ve ji aliyê çekdarên PYD baskerê xistina PKK li Sûriyê ve hatiye revandin. Ta niha jî çarenivîsa wî ne diyar e. Ibrahîm di dawiya salên heştiyê de tevlî Tevgera Azadîxwaza Kurdî li Sûriyê bû. Piştre bû endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Azadiya Kurdî li Sûriyê. Ibrahîm ji kesên pêşîn bû yên tevlî xwenîşandanên li dijî rejîma Esed yên li devera Dêrikê di destpêka şoreşa Sûriyê de bû. Piştre bû endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê piştî damezrandina encûmenê. Ibrahîm wekû endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê hate hilbijartin, di dema damezrandina Desteya Kurdî ya Bilind de wekû encam ji rêkeftina Duhokê di navbera ENKSê û TEVDEMê de, Ibrahîm wekû endamê wê desteyê hate hilbijartin. Di duwê heyva dehan sala 2016 an çekdarên PYD Fuad Ibrahîm revandin ji ber beşdariya wî di xwenîşandanekê de. Piştre di hevdeyê heyva dehan di heman salê de ew serbest berdan, di demê serbestberdana wî de jî gef lê xwarin bi kuştinê eger dev ji karê siyasî bernede. Lê Fuad ji bîr û baweriyê xwe ve negeriya û karê xwe yê siyasî berdewam kir ta di 24 ê heyva sisiyan sala 2017 an ji aliyê çekdarên PYD ve li Dêrikê hate revandin. Û ji wê demê de ta niha çarenivîsa wî ne diyar e û PYD mukir nayê ku Fuad li cem wê girtiye. Lê gumaneke mezin heye ku Fuad Ibrahîm di zindanên PYD de ji aliyê çekdarên PYD ve hatibe terorkirin. Fuad Ibrahîm di salê xwe yê çilî de ye, xêzandar e, bavê heşt zaroka ye, sê kur û pênc keç e. Li gel hevjîn û dayik û zarokên xwe li gundê Şekirxaç dima. Ji dema revandina wî rewşa zarokên Fuad gelekî xirab e. Ew li gel dayika xwe li gundê Şekirxaç yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Ji dera debara jiyana wan jî tenê dahatê bexçeyê wan e ku ew yek jî debara jiyana wan nake û kêmtirîn pêwîstiyên jiyanê ji wan re dabîn nake.